Ji ber nebûna çi bingehên agirvemirandinê nahya Kanîmasê ku bi zêtirîn dem kontrola haletên agirberbûna biket, nêzîkî 200 dûnemên erdî ji daristanê sotîne ku di nava wan de nêzîkî 16 dûnemên erdî ji sêv û bahîv û tirî û hin darên dî yên gundê Çeqela li devera Berwarî Bala bûyne. Hawlatiyên wê gundî jî dibêjin, eger bingehê agirvemirandinê li deverê hebûye ev ziyane peyda nedibûn. Ne tenkerekî avê heye, ne îtfaiyekî hebe. Çikanî masê heta Batûfê tenkerekî tê de nîne. Bêje hemî ehmal e, hemî jî ehmal e ewê dî ye. Tenkere û îtfaiye. Heke bi xwedê ev heke îtfaiye heba di xîlal 10 deqîqe da tamir şarayê jî derbas nedibî. 8000 sêfe. Hema nîva wî xir ê sotan 4000 û sêva û emrê wa jî 16 sal in û teqrîben bêje 500 kat zêdetir 500 darî yê tirî û teqrîben 100 darî yê bayî ve û 50 yê zeytîn e û 50 yê tîjîr in. Rêveberê Nahya Kanîmasê jî derbareyê nebûna çi bingehên agirvemirandinê wiha dibêje. Vî domekê jî berî du heyva me raportekî wek Nahya Kanîmasê me yê rewane kirî çiye parêzgeha Dûkê. Parêzgeha Dûkê yê dayne layên peywendîdar bo vekirina du bingeh me yê daxwaz kirî. Taban êk ji wan dête vekirin li Birîfka û êk li Senterê çiku sînorê me gelekî berfir heye. Tanûke taban yê danûstandin ser heye. Peywendî bi me hate kirin ji layê Rêveberiya Agirvemrandinê Dûkê got em em ê danûstandinê bikin bo vekirina taban bingehek yan du bingeha li sinorê Nahê Kanîmasê bo nehêlana taban yan kêmkirina rêja sotinê li mantaqê. Nêzîkî du roja ye ji nebûna bingehên agirvemirandinê ev erde bi temamî sotke û hêşta agir yê diyar e pê ve ye. Hawlatiyên vî gundî jî dibêjin, Eger bingehekî agirvemirandinê hebûye zarar û ziyan mezin nedibûn. Nihat Ûremariyê NRT, Devera Berwarî Balar, Sundurê Nahya, Kanîmasê.